Belê temaşevanên hêja pêwendiyên Tirkiye û Îsraîlê bi taybetî jî piştî şerê li Xezzeyê dijwartir bûn, ber bi proseyek xerabtir ve çûn. Bi taybetî jî niha ku Tirkiye hinardekirina kelûpelên xwe sînordar kiriye. Lêkolîner Mufîd Yüksel ji Stenbolê mêvanê min e vê rewşa em ê digel Peywendiyên Anqara û Tel Avîvê jî li gel Kek Mufîd Yüksel bigirin dest. Silav bo te Kekê Mufîd. Kek Mufîd destpêkê de dixwazim bizanibim yanî tu zanî mesela Tirkiye dibê her digot dibêje ku em li dijî siyaseta Îsraîlê ne em yanî mezin mezintirîn piştgirên Filistînê ne, doza Filistînê ne. Lê di pratîkê de li ser erdê peywendiyên Îsraîlê û Tirkiyeyê her berdewam kirine. Medya Tirkiyeyê gelek caran jî anî ziman ku Tirkiye yek ji wan welatan bûye ku herî zêde alî kelûpel rêkirine firotine Îsraîlê. Silav bo te kekê Mufîd. Kek Mufîd, Tirkiye pêştir jî digot yanî em piştgirê doza Filistînê reqem yek in. Herî zêde piştgirê Filistînê em in. Lê peywendiyên bazirganî li gel Îsraîlê di astek baş de jî berdewam dikirin. Vê carê dibêjin em ê sînordar bikin. Gelo rast e yan jî dîse bi şêweyekê ev peywendiyên bazirganî dê dewam bikin Kek Mufîd? Ê bazirganî di ewkan de, xwarinan de, di sebzeyan de, ê tiştê din in de dewam dike. Belê. Ema ê ewkê de 54 berhemê de mewadê de gotin em tehdît dikin evî. Em evî evan di van tiştan de îdî îdxalat û îhracat mabeyna îxracat mabeyna Îsraîl û Tirkiye de çênabe gotin. Wisa Wezaretê Ticarî, Wezaretê Bazirganî wisa elam kir. Ama niha em lê dinihêrin eva heft mehe derbas bûye miharba hê Xezze dewam dike. Êrişê Xezze êriş li ser Xezzê dewam dike eva heft mehe nesekiniye heta niha mitareke jî çênebiye li ser wî. Îja xelk dipirse çira eva heft mehe evan tiştan tehdîdê çênekirin, astengê çênekirin, taze eva qerar dan Wezaretê Ticarî, Wezaretê Bazirganî eva taze qerar da, eva taze çêkirin. Îza exlebê wî eva 54 mewadê de, berhemê de meliv lê dinihêre, exleb muhimmatê ê ewkê ye. Muhimmatê ê eskeriyê tê hesibandin jî. Yanî exleb tiştê hestin, tiştê ê ewkê kehrebayî wan meriv lê dinihêre dibîne. Ev jî tiştekî zaf nexweş e. Yanî ji bona hikûmatê jî zaf nexweş e. Hikûmat jî yanî hikûmat ewqa mîtîngan çêkin, civakan çêkirin li ser ewkan, li ser vî meselê. Bi xwe Reîsê Cumhur di Stenbolê de civînekî mezin çêkir, mîtîngekî mezin çêkir li ser Xezzê, xelk jî lê dinihêre çira ev fealiyetê ticarî tev bi temamî qeş xwe asteng nakin, tehdîd nakin heta niha dewam kir. Eva taze qerar dan 54 mewadê de, 54 berhemê de gotin em asteng dikin ê dinê de ê mewadê li berhemên dinê de dê dewam bike. Belê. Ev jî Birêz nava Yüksel, xelkê Birêz nexweşî Yüksel çêdike. niha Îsraîl, Îsraîl jî ji alî xwe ve Tirkiye tometbar dike dibê me rêkeftin heye, rêkeftineka bazirganî me heye. Vê rêkeftinê hûn yek alî binpê dikin, em jî em ê li hemberê wê hin tedbîran hemberê Tirkiye bigirine ber. Helwesta Îsraîlê di vê mijarê de tu çawa dinirxîne? Îsraîl ku qerar bide, asteng bide tiştê ticareta xwe mabeyna Tirkiye û ewkê de ê Îsraîl de ew tiştekî dinê çêdike. Ew çi çêdike? Ew yani exleb di ewkê aliyê fînansê de Tirkiye asteng dike. Tirkiye bi aliyê fînansî yani têkiliya wî zaftir bi Amerîka heye, bi dewletê ê xerbê heye, bi. Ew müessese ê fînansî heye, ê evan ku asteng bike bi awê ekonomîk, bi awê îqtîsadî ji bona Tirkiye ew çêdibe, astengiyê mezin çêdibe, pirsgirêkê giring di nava Tirkiyê de krîz çêdike. Krîzê di mezin derdixe eva bi awê ekonomîk. Îsraîl yanî di vî ewkê de Tirkiye tehdîd dike. Eva tehdîd e. Yanê ew ki fînansê fînansê ê alemê exleb di destê cihûyan de ye, em dikarin menbe'ê fînansê ê Tirkiya exleb di dinyayê de bibirîn. Yanê em wisa bikin ew ki fînansê, teyîda fînansê, piştivaniyê fînansê ji Tirkiye re were birîn. Yani eva tehdîdekî ye ji bona Tirkiyeyê. Belê. Kekê Müftü, belê her di wê çerçeveyê de ger ez bipirsim, tu dizanî demekî nêzîk Serokomar Erdogan dê seredana Washington bike. Û hewldan jî heye ku peywendiyên Enqere li gel welatên Rojava baş bibe. Di proseyekî wisa de xerabbûna peywendiyên navbêna Tel Avîv û Anqereyê tesîrê li va peywendiyên Tirkiye dike li gel Washington, di gel paytextên Ewropayê. Tu çawa dinirxînî? Ama niha niha hem Müessesa Umemê Muttehide hem Amerîka îdî dixwazin mitarekekî çêbe, ateşbesekî çêbe mabeyna Îsraîl û Xezzê de, Xezze li ser Xezzê êrişê Îsraîlê bisekine, lê ew kê Umemê Muttehîde li wê jî ew standin, qerar standin geleke ateşpes çêbe, ateşpesekî çêbe, yanê Ceasefire çêbe mabeyna Îsraîl û Xezze, Îsraîl bisekine êrişê xwe bide sekinandin ser Xezzê. Ji bona wî yanî ji bona ev ew astenga Tirkiya li mabeyna eleqayê û têkiliya Tirkiya Amerîka zirar nade, ew nade. Yanî tişte çênake, yanî tiştekî zirarekî ji bona Tirkiye çêneke. Ji bona çi ye û Amerîka û dewletê Xerbê jî ji xwe di vî meselê de li ser êrişê Îsraîlê ser Xezzê îdî aciz in. Îdî dixwazin ev êriş xilas bibe. Ew jî wisa dixwazin. Ji bona wî qirar dan wisa. Çend heb dewlet jî mesela bîna Îswecê wan ew kê eleqa xwe yê ticarî birîn bi Îsraîlê re. Belê. Gelek spas bo te kekê Mufîd Yüksel lêkolîner ji Stenbolê li gel me.